Ji bo komkirina nûtirîn zanyarî û datayan li ser qurbaniyên karesata Şingalê, mezinê gundê Sîba Şêx Xidir, çadir çadir, li gundiyên xwe digeriya da ku sercem qurbaniyan tomar biket. Cinsiya wî heye, muwalîda wî heye, muwalîda wî ya ê mitzewic ya na, muwalîda wî çend e, jin e ya mêr e, zarok e, keçik e ya kurk e, edet kamil e wisa tê de nivîsan. Ez no metne dibîne ev qayma berî qayma şehîda ye. Ildîf Amaran, Mezintirîn ziyan ji komkujî û revandina kiç û jin û zarok û pîr û kalan ji layê çekdarên DAIŞ ve li gundê Kûç û encam dayne. Ewan jî nûtirîn amara gundê xwe berhev kiriye. Belê, îhsa gundê me ya kulî 1705 kes hesab bitaqa tewmînî bûn. Êdka li vê derê roja berî sê heyvê ew di mewcûd bûne li vê derê. Yê li wê derê mayîn ê di mewthûq di heka ma tedqîq kirîn aîle aîle 1221 kes li wê derê mabûn. Du heyve li 22 gundên devera Şingalê û bo her gundekê kesek wekû nûnerê wî gundî destnîşan kiriye da ku amareka durist li ser kuştî û berzebûyên karesata Şingal berhev bikin û heftiyane li civata parêzgeha Neynawa ew 22 kesên xwebexiş kom dibin û ew ê amarê update dikin. Her komelgehekê û her gundekî mezin me yek jî destnîşan kir ew ê data û îhsaîye li dest wî heyîn û kom kirîn. Em her înyekê nayekê yanî her ji panzdeh roja em lê komin dibin li vî baregayî. 800 şehîd e û 2300 yê ji destê DAIŞ hatîn û 1600 î mefqûd e. Îhsaîya me kom kirî 98% jî durist in. Li sêyê meha aba sala çûyî DAIŞ hêrişî devera Şingal kir û bi sedan kes ji Kurdên Êzîdî ew ê neşiyên xwe bigehîne çiyayê Şingalê kefne destên çekdarên DAIŞ da. Her li destpêka rûdana Şingar û Hetanoke gelek amar hatine ragihandin. Belê reng e ev amare zêdetir ji sercem amarê dî nêzîkî rastiyê bîtin. Çunke li mal mal, dever dever û gund gund ew amar hatiye duristkirin. Nasir Elî Rûdaw, Kempa Şariya.